Bismillahirrahmanirrahim. Gelê Müslümana malûmê wê ye ji pênc şertê Îslamê yek jê jî dana zekatê. Îca ana tam da havîne wextê zekatê bîçerwa hatine zada diçine. Îca wextê ku çîfçiyê me bi axlebî wextê ku cot dikin, gubre dikin, îlac dikin dest bi dua dikin Ya Rebî tu baranê bişînî, Ya Rebî tu baranê bişînî, Ya Rebî tu baranê bişînî. Bi şev bi roj bîra wî de ye. Zane ku Rebê alemê baranê dişîne. Jî pêştir ti kes nikare baranê bişîne. Belî zemankî dua dike Ya Rebî tu zîpkî muhafeze bikî û özellikle anha Tam eşk bîye wextê agir e xel cixare davêjê em dibêjin cî cîna agir pê ketiye zad şewitîne bi şev bi ro dua dike bîra wî de ya Rebî tu agirê bi zadê me nexî bi selametî em zadê xwe biçînin bînin malê. Îca ava ku bi axlebî wî ava ku zadê xwe diçine dixe kamyonê tîne malê kêfa wî li cî ye îdî Rebî alemê ji bîr dike. Ha, ê ku zekata xwe saxlem didin hene ne ku haşa tinin. Em bi genelî dibêjin yanî. Ama eynî ew însan diçe ji bankayê pere bi faîz tîne, faîza bankayê dide. Acîl pere cê lazim e wê here cîkî nexweşî wî heye vesayre diçe bankayê bankayê dibê du roj sê roj işte îşlem falan fîlan acîl lazim e ji re ewro pere lazim e diçe ba tefeciya sed milyarî tîne bi 200 milyarî bi çek bi sened bi şahid bi rica minet bi şeş milyara sed milyarî tîne bi 200 milyarî perî wî didê kê ema Rebê alemê dibê ji deha yek yanî 10% tê zekatê bidî bidî feqîr û fiqara ema nade. Binê gelê alemê İslamê gelê Müslümana em ji xwe li vê tiştê binêrin em hikmet derxin. Binê banka û faîzcî yanî tefecî pere bi faîzê dide meriv. Û genellikle însan qedrê wana jî dizanin, dibê roja teng ji min lazim dike. Ya roja teng ji te lazim dike pere faîzê dide te û faîzkî fahîş dide te, belaş nade te. Ema Rebê alemê me aniye dinyayê, me însan çêkiriye û bi qetrilyon tona baranê belaş ji me re dişîne. Îro em diçin dikanê bardakî av dikirin du baxnot, sê baxnot, gorî hinkî ca pênc baxnot bardakî av em disînin dixwin. Rebê alemê hewqa baranê belaş dişîne. Tek şertê Rebê alemê çê ji me re? Dibê û însan weke însana jiyan bikin û vê zekatê bidin feqîr û fikara ê muhtaca heqê wan bidin wan. Bira heqê zekatê na mala we de nemîne. Îca em viya baş bizanin însanê ku zekata xwe bide Rebê alemê bereketê dixe malê wî, dixe canê wî, huzûr çê dike, sebî wî saxliqlî mezin dibin, ara wî cînarî wî xweş e, ara wî merivî wî xweş e. Ara wî pîreka wî, diya wî, bavî wî wesayîre. Ê ku zekatê nade Rebê alemê huzûrsiziyê dixe mala wî. Ew zarokê xwe bi hev dikevin, ew cînarê xwe bi hev dikevin. Huzûr nabîne, mutlû nabe, dike nake mut û Rebê alemê mutleqa di cîkî de wî perî jê distîne. Ya erebe xera dibe, ya kamyon xera dibe, ya bîçer xera dibe, ya sebî nexweş dikeve, ya nişka we de rêka wî dertê diçe tê hewqa pere zetir xerc dike. Ema malesef zekatê nade. Îca gelekî çîftçî hene salê 50 milyar ya xwe 100 milyar zekata wî ye nade ema eynî çîftçî salê 400 milyar 500 milyar faîz dide bankayê pera tîne faîz dide bankayê û diçe ba wan însana jî wanê tefeciya jî hurmet minet ezet îkram dike ji wan re ji Rebê alemê jî qet teşekur jî tine xweşbîr dike yanî tam de di vir de Rebê alemê dibêje Bismillahirrahmanirrahim. İnnel insane li rabbihi lekenûdun ve innehu ala zalike leşehîdun ve innehu li hubbil xeyrî leşedîdun. Dibê muheqeq însan nankor in. Û ew jî şahidê xwe ye û malesef pir jî dişkinê mal topkirinê ne. Gelê însana bira mal hebe ama bira bi mal ra şeref jî hebe. Şeref mal tîne ema mal şerefê nayne. Em viya ticar ji bîr nekin gelê Müslümanan. Dayê insana dayê feqîra gava ku em bisîn heya wellahî ji zêra ji ji madenê dinya çiqa ê qîmetê hene ji tevveka çêtir e çimkî ew dua diçe ba Rebê alemê. Rebê alemê wan dua ku qebûl bike ji me re wê heye her feqîrek ayrî ayrî dihate gelê Mislimanan. Îca gelê Mislimana em hişya xwe bidin serê xwe havîne. Rebê alemê baranê belaş ji me re şandiye, vî zadî belaş ji me re çêkiriye, zanî û em zekata Rebê alemê bidin. Binê wellahî, wellahî, wellahî em ê bimirin. Ka mezinê me, diya me, bavê me, gundiyê me, xalê me, apê me, em ê jî bimirin. Gava ku em bimirin Rebê alemê tek tek wê hesab ji me bipirse, wê bêje filan kes te ji min re dua dikir, baranê şand, min zadê te bi silametî xist embara te, te çima zekata xwe neda? Em ê ji Rebê alemê re bêjin çi? Hadi hûn te bimînin di xêr û xweşê de, hûn te bi emanetê Xweda bin.